ti carî namirin. Heya ku çanda tecawizê destdirêjiya zayendî pêk neçe, di qadên zanistî, estetîk û olî de heqîqeta civakî jî dernakeve holê. Wekî ku ji Marksîzmê jî hat îsbatkirin, heya ku çanda serdest a mêr di kûrahiya civaka di kûrahiya civaka serdem serdema nû de neyê fetisandin, serkeftina sosyalîzmê ne mumkîn e. Riya sosyalîzmê ji azadiya jinê derbas dibe. Heya ku azadiya jinê pêk neyê, hûn nikarin bibin sosyalîst. Sosyalîzm pêk nayê. Heya ku demokrasî nebe, sosyalîzm jî nabe. Ezmûna min a yekem bi sosyalîzmê re bi şêwaza axaftina bi jinekê re diyar bû. Kesekî ku nizanibe bi jinekê re çawa biaxive, nikare bibe sosyalîst. Sosyalîstbûyîna mêrekî bi pêwendiya wî ya bi jinekê re girêdayî ye. Pîrozî ya jinê ye. Jin bi xwe gerdûn e. Mêr jî gerstêrkeke rêderketî ya derdora vê gerdûnê ye. Ji bo cara yekem bang li zarok bike ya ku ziman afirand jin e. Afirîneriya çandê jin e. Afirînera civakê jî jin e. Pîrozî û xwedawendî jî ya jinê ye. Ji bo jinan min bîrdoziya rizgariya jinan a ku li a ku ji çar qadan pêk tê pêş xist. Ev teorî ye. Çanda jina pêşeng serdema xwedawenda di navbera beriya zayînê 10,000 sal û 4000 salan de ye. Olên yek xweda bi Babîlê dest pê dikin. Destana Babîlê destana kolekirina jinê ye. Afirandina destana Babîlê yek ji hîmên bingehîn a mîtolojiya Mezopotamyayê. Di navbera salên beriya zayînê di navbera salên beriya zayînê 4000 û 2000 salan de ji bo çanda jinê têkçûyîn dest pê kir. Piştî ku çanda jina pêşeng hilweşiya bi Mîtaniyan ve jina qesrê derket holê. Nefretîtî jî jineke ji qesrê ye. Jinên qesrê yên wê serdemê di pêvajoya dîrokî de bûn jinên ji malê yên vê serdemê. Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî! هؤلاء الملكات أصبحت الملكات في تلك الفترة على مدار التاريخ ربات منزل اليوم. كما تعلمون هناك ثقافة وتقاليد تسمى Rêzdarî têkoşîna wan silav dikin. Her wiha vê roja dîrokî bîstemîn salvegera damezrandina KJKê li tevahî jinên ku di vê qadê de têkoşîn kirin û ev roj misoger kirin, em di serî de li wana pîroz dikin. Em li mîmarê azadiyê Rêber Apo Xwedê fikr û felsefeya azad em li Rêber Apo pîroz dikin û em li berxwedanvanên zîndanan ê ku bê navber têkoşîn dikin û serê xwe ji dijmin re natewînin em li wana pîroz dikin. Her wiha em li tevahî dayîk, malbat, zarok, hevjînên şehîdan ê ku bi rastî jî canê xwe kirin qurbanî ku em îro jin serbilind bin, serfîraz bin, bi rengekî azad em kanibin xwe binirxînin, bi rengekî azad em kanibin şahiyên xwe li dar bixin, bi rengekî azad em kanibin dakevina qadan û nîrîna xwe bi rengekî azad bînin ziman, em li cangoriyên azadiyê li kesayetên wek Leyla Agirî, Heval Sara, Zîlan, Şîlan Kobanî, Heval Salîhe, li tevahî û bi hezaran û bi sedan jinên ku di vê oxirê de canê xwe feda kirin, em li wana pîroz û bimbarek dikin. Bi rastî jî îro dema ku em di sedsala 21emîn de rewşa ku gihîştî cîhan tê re derbas dibe û Rojhilata Navîn tê re derbas dibe û taybet Kurdistan tê re derbas dibe ku em dinêrin serkêşiyekî bi çi awayî ji aliyê. Jinên Kurd a tê kirine. Jinên Kurd ê ku bi rastî jî destanên azadiyê, destanên serkeftinê bi xwîna xwe nivîsandin û ev ev sedsal kirin sedsala azadiya jinê û ji bo wê jî roj bi roj, kêlî bi kêlî tekoşîn û berxwedan tê kirin. Navakirî.